Li wirê em meîne bûne, em û zarokê xwe tev. Em carekî çûne 100 car gustermîş kirine û otrason û filîm û qîzam emeliyat nebîye qîzam emeliyat gustermîş kirine û bi hezara talîl heqê me de kirine û mufetîş gazî min kir ez çûm min got tiştekî wisa tune di mehê de em carkî em çûne 100 car gustermîş kirine. Toplam însan 2300 heb însan li ser navê wan wisa kirine, ez tenê me, miletê Bismil komple wisa kirine, 2300 heb meriv. Û mufetîş gazî min kir, min got hal û mesele ev e, heqê me de wisa kirine, em dawecî ne. Wan da avukat mahkemê. Wan min daye avukat, ez ê wan dime mahkemê. Û ez ê dime qezetê jî, ez temamê qiraleyê Tirkiyê ez ê dime teva jî. Ez heqê wan de dawacî Ez dawacî me heqê wan de û ez ê dima mehkemê jî min dawe avukat jî tam hazir kiriye ez ê dima mehkemê. Dosya min ev e, me û tevî 2300 însan wiha xapandine û emeliyat ser me ew kirine û bi hezara talîl û filîm û ultrason ser me ew kirine û miîne ser me ew kirine. Ne ev tenê temamê bisin 2300 însan wisa kirine. Û tiştê wisa pir eyb e meriv here li memleketê xwe here wisa bike ya pir eyb e. Û mufetîş gazî min kir, min îfadeyê xwe da, min got hal û mesele ev e, ez dawecî me, ez ê wadime mehkemê jî, ez dev ji we bernadim. Xestexane jî qapat kirine ana, ji ez ê dîsa wadime mehkemê. Di qextî me hebe em ê ew bikin. Qext tune be ji xwe. Yapraxa wek xêra ben. Ew ya. Em carekî çûne xestê wan dinêrin 50 car gustermîş kirine binêre. Em mehê de carekî çûne 50 car 100 car gustermîş kirine ava dinêrin. Evana tev meîne ne kompîla. Her meînekî 15 milyon ji maaşê min hatiye kesmîş kirin. Ez emeklî me. Serê mehê hate çûm perê min qurşek nedima min digot ya çima wisa bûye? Ha. İşte. Heta müfettiş gazî min nekiriye jî min nizanbiye.